Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey yetêt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê yê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Min ji we re got ku ez ji vê dera han hez nakim û li vir nexweş dikevim. Ez dixwazim herim malê. Te ez bihîstim. Cana min, ji ber ku ez waliyê giştî me ez mecbûr im li vir bimînim. Tu li vir bisekine bêyî min, lê ez vedigerim İspanyayê. Tu çi dixwazî bêjî? Ez bi fermandar Raymond re axivîm. Ew dizane ka ez çiqas bextewar im. Ev problema me ya malbatî ye, ji bo çi tu ji yên din Min re ji jî te re dibêjî? pir got. Tu min fêm nakî. Ez nikarim Hey, li vir li wê derê binêre, bisekinim. li wê odeyê çi dibe? Jina waliyê giştî wek cinawirekê ye. Oh, oh, bisekin, ez diçim. Ew merivan Ez nexweş nasekinim dike. hînî li vir. Ew ji walî re wek ku zaroye dihev digere. Oh, pir baş e ku waliyê giştî artêşê li hember jina xwe wisa re bend dibe. Ey dibêjin ku mirovê mezin ji aliyê jinê xwe ve tên îdarekirin. Ew. Fermandar Raymond. Çi karê wan li vir heye ku ew li vir in? Roj baş Serpel Gabriel, tu çawa yî? Ez naxwazim ku tu bi wan merivê bi program re biaxivî Gonzales. Te ez fehm kirim. Belê Serpel. Li van deran negerin Serpel hêrs bûye. Zû ji vir herin. Ji bo çi te xwest ku em bên bi te re kaxiz Devê bilêzin? xwe bigire. Hadê Bernard, em herin wê baş be. Jê re neqîre, ew tenê zarokek e. Tiştekî xerîb e ku Raymond û Gabriel vê dema han serî li waliyê giştî didin. Tiştekî heye. Dibê. Ez ê aniha hîn bim ka çi ye. Hey Bernard, vegere were vir! Mereq neke Diego. Ez nikarim wî tenê bihêlim. Bernard! Bernard ka bisekine! Ha? Min tiştekî bihîst. Dibe ku çûkek be. Steve Barbara. Ez pir xemgîn im ku tu vedigerî İspanyayê. Lê heke tu dixwazî divê tu herî. Min ji bo te hinek diyarî anî. Tu mirovekî baş î û pir kubarî Mîrze Raymond. Tiştekî xweş e ku li vê derê yek li hember jinekê têgihiştî be. Tiştek nîne. Raymond bi zimanekî şêrîn bi jinikê re diaxive. Min nikaribû wê îkna bikim. Min hin biryar neda. Ez jê dixwazim ku ew li wir bimîne. Ez difikirim ku ev aniha biçe dê baştir be. Ku tu jê bixwazî ev bi qiral re biaxive ku wezîfeya te biguherîne ji bo ku biçî İspanyayê. Te zêde ket daye û te heq kiriye ku tu jiyanekî xweş li İspanyayê biborînî. Erê, tu rast dibêjî. Min fikra xwe guherand Barbara. Te dixwazim ku tu vegerî İspanyayê û qiral qanî bike ku ez jî vegerim wê derê tu ji vê re çi dibêjî? Ev nuwaze ye, fikreke mükemmel e. Gabriel, diyarê me bîne û nîşanê Barbarayê bide. Belê ez benî. Wow, fermandar! Bi dilxwaziya xwe me ji bo te amade kiriye, Banu xan. Pir bedew in. Ez kêfxweş bûm ku te eciband. Erê, mirov nikare bawer bike. Hadê zê bikin. Bisekine wê gustîla xwe jî. Ew gustîla dapîra min ya bûkanî ye, ew ji bo me yadîgar e. Em fermana fermandar Raymond e. Divê ku hûn baca xwe bi temamî bidin. Wow, Raymond û Gabriel bi zorê van mücevheran ji xelkê stendine. Yek li vir heye. Hı? Diego! Ev çi ye serpêl? Xem neke, herhal mişk e. Ah! Êdî ez nikarim zêdetir li vir bisekinim. Ah! Ez sibehê ji vir diçim Spanyayê. Dîqet bikin! Jina waliyê giştî sibehê ji vir diçe Îspanyayê. Ew bi xwe re micewherên pir qîmetdar dibe. Ji bo ku rêber nikarin êrîşê wê bikin em ê wê biparêzin. Divê em pir baldar bin. Heke tiştek bi serê wê û micewherê wê de bê dê ji bo me felaket be. Baş e? Ew dê bi xwe re micewherên qîmetdar bibe ha. Oh, Diego, te çawa ewqas zêde milê xwe birî? Zêde ne giring e Lolîta. Gava ku mirov pratîka şûrbaziyê bike, her gav tiştên wisa dibin. Ji xwe tu ne şûrbaziyekî baş nînî ne wisa? Heke ez pratîkê bikim, dibe ku ez bi qasî zor û bihêz bibim. Ew bêîmkan e Diego. Pir zor e. Diego hay ji xwe hebe. Tu qet nikarî bibî wek Zoro. Ooşt! Ma tu nikarî ji min re hinekî nazik bê Lolîta? Ew qas zêde neaxive Diego, heke tu bibî wek Zoro, ez ê ji te re hinekî nazik bibim, te min fêm kir? Rast nîne ku tu wî bidî ber Zoro. Diego xortekî pir qeşeng e, lê Zoro di vê dinyayê de yê qeşengtirîn e. Ew tiştê ku hûn derbarî wê de diaxivin qet jî pêkenok nîne. Diego diroz. Divê ku tu hîn bibî ku zêde naxivî Bernard. Lê her kes tenê derbarê Zoro de diaxive. Ew nizanin ka tu çiqas zehmetiyê dikişînî. Serkeftina Zoro ew e ku kes wî nas nake. Cihê ku zilim lê hebe ew heye. Ew ji bo ku serwet bi dest bixe an ji bo ku navdar bibe naxebite. Lê ji bo ku bê gunehan biparêze, aştî û edaletê bîne bajarê me dixebite. Divê tu kes nizanibe ku ez bi rastî Zoro me. Ez tê gihîştim Diego. A niha Bernard, divê em rêyekî bibînin ku mucewheran ji jina waliyê giştî bistînin û paşve bidin xwedîn wan yên rastîn. Rast e. Niha em lê binêrin. Ji bo ku em bikarin erişa erebeya jina waliyê muhafiz bikin, divê ku em ji rêya sereke biburin. Ji ber ku em tenê du kes in, divê ku em ji bo erişê hay ji xwe hebin. Û divê ku em Sitî Barbarayê jî neêşinin. Ez dibêjim ku ev koşe cihê herî baş e ji bo êrîşê. Na na, ez şaş im. Erebe bi muhafizan parastiye. Ka lê binêrim. Belê, ev pir cihekî pir baş e. Hey Bernard, tu li vir çi dikî? Divê ku tu ereba xwe ji nava rê derxî, zû bike. Pêşî divê ku ez temîr bikim. A niha Zoro. Pêwîst e tu ji nav rê derkevî bilezîne. Ka were û alîkariya min bike Gonzales. Ez ji temîrkirinê tiştek nizanim. Çi Ka ez ê çi diqewime? bikim niha? Tenê hilma xwe fireh bike Gonzales. Oh! Ka wê bike nav wê de zû bike. Haydê! Oh, zarokekî belengaz ew hîna pir biçûk e. Hmm? Ez dibêjim qey pêjnek li jêrê heye. Hmm? Dibe ku ew çi be? Dengê xwe neke Sitî Barbara. Ez Zoro me. Ku tu dengê xwe nekî ez ê ji te re serê şê çi nekim te fêm kir? Tiştekê ku tu jê bitirsê tune ye baş e? Hewar! Dist dist li vir heye hewar! Hewar! Aw! Terpê Gabriel tiştekî bike. Bikeve nav erebeyê û li vir bisekine xatûn. Ha? Oh! Ev şêlandin e. Çi? Hûn nikarin bi ser kevin. Bele sebeb veneşêrin. Em baş dizanin ku di erebeyê de micevher heye. Wî bidin me û bêdeng herin. Dizên rastîn derketin holê tevlîhevî çêbû. Êrîşê van bike Gonzales, êrîş! Belê ez venî. Gonzales! Ji. Ji ber ku we ji me re serî dananî, divê hûn hemû herin cehennemê bi vî. Hey, ew fitîlê hil dike. Tu ji vê re çi dibêjî Serpil? Hûn ê bi xwe bidin an na? Berî ku ew biteqe divê ku em tiştekî bikin. Xwe biparêzin! Erebe ji vir dûr bike! Zaro! Oh, zarokê biçûk! Oh! Oh! Êdî ew ê nikaribe te aciz bike Stîxan. Tu gelek mêrxasî zarokê biçûk oh te jiyana me xelas kir oh. Tu min dêşînî ji min berde. Teslîm e, tu girtî Zoro. Ez nizanim ka ji bo çi te alîkariya me kir, lê ez ê destûr nedim ku tu birevî. Bisekine! Mîro qet te baş nedît Zoro, mesele çi ye? An jî qebûl dikî ku ez ji te çêtir im. Tu qediyayî Zoro! Yay! Ma carekê din Zoro. Carekê din. Ew, bisekine çavên min şewitîn, tu min diêşînî. Xwe ker bike, tu pir qirêjî te berê qet xwe neşuştiye ne wisa? Lê ez li ser şuştinê qet hez nakim. Oh. Wisa dixuye ku te qet berê xwarin nedîtiye. Kerem bike kurkê baş tu çiqas dikarî bixwe. Ew xwarinên xweş û rind hemû ji bo min in. Bas dikim. Wa tu yî Gabriel, çi heye? Stî Barbara, divê ku ez ji te re bêjim ku ev kurik yekî baş nîne. Ez wî nas dikim, ew bi problem e. Xema min nîne ka tu çi dibêjî Serpêl. Wî îro li hember rêbiran karekî mêrane kir. Wî êrîşî wan kir û ez parastim. Lê divê tu bawer bî ku artêş ji bo parastina te çi pêwîst be dike Stîxan. Ez dibêjim ku belkî jî divê ku ez herim. O, goya xwe nede, ez ji te dixwazim ku tu bimînî. Temam, derbarê xwe de her tiştî ji min re bêje. Dê û bavê te çi dikin? Dê û bavê min tune ne. Oh, kurikê reben. Na, baş e kes ji bo çûyîna dibistanê an tiştekî din zor nade min. Hi, lê Diego li min serguhtî dike. Ew hevalekî min yê pir qenc e. Ha, bixwe. Ha, bixwe Bernard, ez ê demekê dirêj li te binêrim ka bila îşev derbas bibe, kerem bike. Bixwe, dibe ku tu pir birçî yî, he? Hmm, spas dikim, xwarin pir bi lezet bû. Bê jî bixwe, ez bawer im dê kêfa te jê re bê. Ez tenêtiya te fêm dikim, loma bi salan e ku ez tenê me. Tu jî wek min tenî? Erê, ji ber ku ez jina waliyê giştî me, tu dizanî? Ew di artêşê de dixebite. Karê wî pir in. Ew her gav meşgûl e. Zemanê wî tune ye ku bi min re derbas bike û ji min re zarok jî çênebû. Ji ber wê ez di vê xaniyê mezin de her gav tenê me. Her tiştên min hene. Çiqas dixwazim pere jî heye. Lê hemû ew nîne. Piştî ku ew çû ez wê qutiyê bibim. Fikreke min heye Bernard. Ez dikarim bibim diya te. Çi? Tu dikarî bi min re bimînî. Tu dikarî li Spanyayê herî dibistanê. Tu yê li wir ji jiyanê hez bikî. Tu yê êdî jiyaneke wiha bi belengazî derbas nekî. Ez ê bibim diya te. Hı? Ew ê îşev diya te bi te re razê Bernard. Diya min? No! Hey, tu zehf min diêşînî. Hey, Stî Barbara. He? Ew raket jî. Dêya min? Temam, ez ê îşev li ba te razêm. Ew keştiya ku dê me bibe Spanyayê ev e Bernard. Oo, ez nikarim herim ku ez herim ew ê kî alîkariya Zoro bike? Li der û dora baş binêrin Gonzales. Dibe ku rêbir dîsa êrişê keştiyê û Barbarayê bikin. Baş e Serpil. Ha? Hey, li wir bisekine. Ez ê alîkariya te bikim, çenteyê te hilgirim. Di dawiyê de ew çû Îspanyayê. Dilê min xweş bû ku ew bi selametî ew çû. Yê min jî. Spas ji bo ku hûn me bi rê dikin. Aniha xazîne û bi keştiyê ve hemû yên me ne. Hûn nikarin tiştek bikin. Xwe bikînin keştiyê zû. Divê ku em bikişînê. Ez dixwazim ku demildest werteyê. Ez di serî de ji we re bêjim ku dê tu kes neyêşe, lê gava ku çenteyê me hat ba we, tiştên xwe yên qîmetkar têkinê. Ez bi hêvî me ku hûn ê biaqil bin. Tu pir nazik î. Ji bo comardiya we pir sipas. A, Stîxan, di serî de derdê me qutiyên micewherên te bû, aniha wê bide me. Na, ez wê nadim we û ji binî ve serî ji we re danaynim. Got tu serhişkî bikî ez ê fikra xwe biguherînim. Oh, wî berde! Tu yê fikra xwe biguherînî? Temam, temam. Ji bo Bernard hemû micewerên min bibin. We qezinc kir wî bidin min. Ez guharên te jî ji bo xwe dixwazim. Na, tevlî wê nebe. Wê rehet bihêle te bihîsê. Wî ez gaz kirim. Baş e, ka birdêla wê bide. Kê ew kir? Ez ne mecbûr im ji we şelenkeran re navê xwe bêjim. Ev Zoro ye! Hûn bi şans in ku we karî siwarê vê keştiyê bibin lê şansê we ewqas jî zêde nîne. Loma ez li vir im. Em ê bibînin. Wow, tamam zilamno wî bikujin. Ya! Baş e, ez difikirim ku hûn ji navê derkevin wê baş be. Her bijî, her bijî. Em bibînin ka ev zilam wê çi bike. Ez ê dersa te bidim. Ha! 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 Zoro diçî ku? Ha! Au! Ah! Ah! Zoro ji milê xwe ve birîndar bûye. Çi? Nav û dengê te pir zêde bela bûye Zoro. Ev çi êş bû? Halê! Wî bigirin! Hay ji we re! Karê dizê çekê ne baş e. Hûn ji xwe re karekî ji rêzê peyda bikin. Ji min re nebêje ka çi rast e. Ew. Hı? Heyret. Ev çi ye? Li vir çi dibe? Wa, Bernard! Ev mücevher hemû ji xelkê hatiye dizîn. Ez dixwazim ku wan paş ve vegerînim. Ê min fêm nekir. Fermandar Raymond wan ji xelkê diziye. Ji kerema xwe re ez karim paş ve bidim Temam wan. tu yê bibî kurê min. Ez xemgîn im. Ez nikarim bêm. Loma li vir pir kar hene ku ez mecbûr im wan bikim. Dîsa jî spas. Ez ji bo te bextiyariyê dixwazim. Zara, tu girtî! Ha? Wextê çûyînê hatiye Zoroyê biçûk. Wî bigirin, zû bikin! Van qutiya micevherên Barbarayê revandin, bilezînin! Bisekine Serpil Gabriel, wî nediziye, min ew wek diyarî dayê. Ji bo wê, wî gunehkariyekî nekiriye. Çi? Bi xatirê te Zoroyê biçûk, ez hêvîdar im ku em rojekê hev bibînin û kî dizane ka kengê. Heke rojekê ez bêm Îspanyayê ez ê te bibînim. Ogur bestî Barbara, em ê dîsa hev bibînin. Spas Stîxan, ez ê bêriya te bikim. Ogur be!